ji ber têkçûna rewşê li kampa Rikban ciwanekî jiyana xwe ji dest da. Ji nebûna pîdawîstiyên tenduristî di nava kampê de. Ji ber dorpêça ku rejîma Sûrî li ser kampê ferz kiriye, li gorî agahiyên ku hatine bilavkirin ku ciwanê bi navê Usama li Abdullah jiyana xwe ji dest da. Piştî nexweşiyekî dirêj di nava kampê de û ji ber ku rejîma Sûrî rê nedaye ku bigehe navendekî tenduristî li derveyê kampa Rikban. Pizîşkekî ji nava kampa Rikban eşkere kir ku navendên tenduristî tiştek girêdayî nexweşiyan mîna derman têde nîne û ev yek hemî ji encama dorpêça ku rejîmê li ser ferz kiriye. Malpera Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûrî ji aliyê xwe ve bang li civaka navdewletî kir ku fişarekî li ser rejîma Esed bikin ji bo bidawîanîna vê dorpêçê û diyar kirin ku tiştekî li kampê rû dide tuwanekî cengî ye. Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûrî serbar kir û got ku rejîma Sûriyê siyaseta fişarê û birçîbûnê li ser niştecîbûnê kampê ferz dike ku di encam de gelek bûyerên mirin û nexweşiyan rû didin. Ji hezêrana Borîde û rejîma Sûrî kampa Rikban dorpêç kiriye û piştî hewlên netewên yekgirtî şembiya Borîde hindek alîkariyên gehiştine nava kampê. Lê kesên li kampê dimînin eşkere kirin ku ew alîkarî gelekî kêm in û bi tenê ji bo yekêviyê. Kampa Rikban nêzîkî 6000 derbederî têde hene û li gorî rêveberiya kampê bi hezaran kesên kêm endam hene. 1406 jin û 1632 zelam in û 4273 zarok in.